Ev kitêba îro ke min li vir pêşkeşî mamostayê zankoya û qutabiyan kirê. Sê li wan kitêba babetê aborîn ke behsê teoriya aborî dê marketîng û aborî û û bi giştî ev sê kitêbe ne. Kitêbên din Li ser siyaseta Rûsya û Çîn, Sîn li siyaseta wan li cîhanê de û taybet li ser Rojhilata Navrast û û min wir jî hewl daye ku peywendiyên wan, berjewendiyên wan li ser Kurda li Başûr, li Rojava bi çi şêweyekê ne. Aya Rûsya dikarît mesela bibîte Piştîvanek bo Kurdistana Rojava li Kurdistana Başûr bi çi corekê ye û Çîn wek hêzeka din a cîhanî ke li Rojhelat karîgeriya wê heye aya nisbet Kurda ew dikarît bibîte hêzek û Kurd pişta xwe bi Çîn bibestîtin. Wek din îş basî Rûsya û Çîn bi am ew projeya Çînî ku dibên rê û kemerbend ya bi navê rê û kemerbendî hey. Her wek min got ku Çîn li Rojhilata Navîn de pitirî 300 milyar dolara bazirganiya wê heye. Wek hîn dizanin li Rûsya ji li Rojava de di sala 2015 de berdewamiya wê aborî, berjewendiya wê dêne siyasî û berjewendiya diwene gel Sûriye û gel Îsraîl û welatên din hene. Gel Kurda gelek ca hewl û kuşit wê hebûne. Beşek wan pêş van pertûkane ew bi zimanê Rûsî hebûne çabûne yek duwek bes min neanîne li vir yek ser Barzanî Nemir e yek jî ser Rûsya û Kurdistan e ke Doktor Rizwan Badînî ew tercüme erebî kiriye bi Rûsî hatine bes ev ev kitêbê ku îro min êşt her bi zimanê Kurdiya zarava Soranî ye.